Kurdistana Sor. Li gor belgenameyên dîrokî, Kurdên Qefqazê dikevine navbera her du rûbarên Kor an Kora û rûbarê Eresê. Ev şêniyên resenên vê navçeyê ne û ne koçber in. Yek ji wan dîroknasên ku lêkolînek derbarê Kurdên Qefqazê di sedsala heftê heta dehê de kiriye, Erşak Poladiyan e. Ew îspat dike ku Kurdên Qefqazê şêniyên resenên vê erdnigariyê ne. Dîroknasên Rûsî, Fransî û Yûnanî jî îspat kirine ku dîroka nîştecîbûna Kurdan li Qefqazê vedigere bo 6000 salan berî niha. Ev herêm heta sala 1827 an jî di destê Kurdan de bûye û mîrên van hebûne. Her wiha heta sala 1813 an ku Peymana Gulîstanê di navbera Rûsya û Îranê de hate îmzekirin, Ev navçe yek ji wan herêman bû ku Îranê daye Rûsyayê. Di nava Kurdên ku li Azerbaycan, Ermenîstan û Gurcîstanê dijiyan, tenê Kurdên Azerbaycanê piştî şorişa cotmeha 1917 ya Rûsyayê yekîneyeke îdarî bi navê Uyezdî Kurdistan vate Herêma Kurdistanê bi rêberatiya Gocî Qacîof di sala 1923 an de ava kirin. Ku piştre veke Kurdistana Sor hate naskirin. Li Kurdistana Sor xwendin û nivîsîn bi alfabeya kirilîk bû, heta vê dema ku ev herêm hate hilweşandin. Lê xwendina bi tîpên latînî jî sala 1932 an heta çend salan berdewam bû. Biryara damezrandina Kurdistana Sor destpêkê di heftê Hezîrana sala 1923 an ji aliyê Komîteya Diyarîkirina Sinorê Qerebaxa Otonom û Kurdistanê bi vî avayî hat ragihandin. Yek, Kurdistana Otonom vere damezrandin. Du, piştî ku sinorên Qerebaxa Çiyayî ya Otonom hatin diyarîkirin, divê navend û sinorên Kurdistanê jî vere diyarîkirin. Di roja şanzdehê Hezîranê de Komîteya Navendî ya Partiya Komonîsta Azerbaycanê bi îmzeya sekreterê vê partiyê Sergey Kîrov biryara damezrandina Kurdistana Sor ragihand. Sor sembol û nîşaneya Sovyetê bû. Sor vateya artêşeke bihêz bû. Her ji ber vê Kurdistana Sor vateya Kurdistana Sovyetê bû. Li gor çavkaniyan sala 1925 an ev yekîneya etnî-îdarî ji şeş herêm û 330 gundan pêk hatiye ku hemû şêniyên vê di nava 63 encûmenên gundan de hatibûn komkirin. Li gor yekemîn serjimêriya giştî ya şêniyên Komarên Sovyetê di sala 1926 an de hejmara şêniyên vê yekîneya îdarî 51,200 kes bûn. Vate Kurd 73.1% ya şêniyan û Azerî jî 26.3% û Ermenî jî 256 kes bûn ku dike 0.5% a şêniyan. Weke mînak li îdareyên Qereqişlaq 99.7% û li Kelbecar 99.8%, li Qotorlî 99.9%, li Kurd Hacî 98.6% û li Muradxanê jî 98.2% a hemû şêniyan Kurd bûn. Tenê li Qubadlî rêjeya şêniyên Azerî 98.9% bû û piştî van Ermenî bûn ku rêjeya van tenê 1% bû û Kurd li vir tune bûn. Lêkolînvan dibêjin ku Qubadlî bi mebest xistin ser Herêma Kurdistanê bûna ku hejmara şêniyên Kurdan li navçeyê 100% bikin 73% û bi vî avayî nifûsa Kurdan kêm bikin. Komara Kurdistana Sor li ser nexşeyê Kurdistana Mezin dikeve bakurê rojhelatê vê nexşeyê û bi perçeyê pêncimê Kurdistana Mezin tê hejmarkirin. Kurdistana Sor bibû xala ku herêma Qerebaxê û Ermenistanê ji hevdu cuda dikirin. Ji aliyê desthilata bilinda Sovyetê li Moskoyê biryara avakirina Kurdistana Sor hatibû dan û pêwîst bû vere cîbicîkirin. Bi nêrîna darêjerên vê hizrê pêwîst bû ev yekîne bibe navendek girîng bo belavkirina hizra Bolşevîkiyan di nava Kurdên li derveyê Sovyetê de. Her wiha dixwastin bi damezrandina Herêma Kurdistana Sor Kurdên Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê ku vê demê Iraq û Sûriye di bin destê Brîtanyayê de bûn, han bidin ku bibin alîgirên Sovyetê û li dijî van welatan serhildanê bikin. Lê bihêzbûna peywendiyên Sovyet û Kemalîstan li Tirkiyê. Piştre jî peywendiyên dostanî li gel Îrana serdema Riza Şah Pehlevî bûne sedem ku Mosko ji biryara xwe û vê siyasetê sar bibe û bendevariyên wî ji Kurdistana Sor kêm bibin. Ew derfeteke zêrîn bû ku karbidestên Azerbaycanê li pey vê bûn heta rê nedin ku herêmek bi navê Kurdistanê li ser vî erdî were avakirin. Saziyên fermî yên Kurdistanê li bajarê Şûşê li derveyî sinorên Kurdistanê bûn. Bi behaneya vê yekê ku li paytexta Kurdistanê Vate li Laçînê berê gundek hebû bi navê Evdalyar. Ti avahiyek baş têde tune bû ku kêrî vê yekê bê ku saziyên hikûmetê têde bi cih bibin. Her wiha li Azerbaycanê rê nedidan ku Kurd biçin li derve bixwînin. Ev siyaseta Azerbaycanê bû sedem ku her sal Kurdên şêniyên Kurdistana Sor koç bikin û biçin navçeyên Sovyetê û welatên din û her sal ku derbas dibû hejmara Kurdan kêm dibû û Azerî zêde dibûn. Di dawiyê de karbidestên Azerî soz ji biryareke Moskowê ya derbarê ji nû ve rêkxistina yekîneyê îdarî wergirtin û navê Kurdistanê li ser nexşeya Azerbaycanê rakirin. Sala 1930 desthilatdarên partiyê û dewletê li Moskoyê ew biryar pejirandin. Piştre siyaseta bi azerîkirina Kurdan dest pê kir û eva ku hêsankariyeke zêdetir bo vê biryarê kir ew bû ku ola Kurd û Azeriyan yek bû. Her wiha beşek ji Kurdan her ji dema damezrandina Oyezî Kurdistanê de bibûn Azerîziman. Li ser asê civakî jî bi ser çend eşîran de dabeş dibûn ku karê Azeriyan gelek hêsan û sanayî bibû. Di salên 1937 û 1938 an de beşek ji Kurdan bi zorê ji Azerbaycan û Ermenistanê bo Qezaqistan, Ozbekistan û Qirqîzistanê hatin veguhestin. Sala 1944 an jî carekê din bi zorê ji Gurcistanê bo Qezaqistan û Ozbekistanê hatin veguhestin. Piştî sala 1929 ê û rûxana Herêma Kurdistana Sor heta vê dema ku Sovyet helveşiya, siyasetvan û rewşenbîrên Kurd hevdîtin digel gelek ji serkirde û desthilatdarên Partiya Komonîst kirin û daxwaz kirin ku carekê din Herêma Kurdistana Sor vere damezrandin lê mixabin hewlên van bê encam man. Piştî helweşîna Sovyetê û bi taybet piştî şerên Azerbaycan û Ermenistanê li ser Komara Nagornê Qerebax, Kurdên Qefqazyayê ketin ber pêla nasyonalîstiya Ermenî, Azerî û Gurciyan û di nav komarên berê yên Sovyet, Ewropa û Emrîka û Ostralyayê de belav bûn. Piştî helweşîna Sovyetê û dema şerê Azerbaycan û Ermenistanê li ser Qerebaxê, ku vê demê 20,000 Kurd li Ermenistanê hebûn, roja 15 Gulana 1992an Partiya Xelq Cebhesî li Azerbaycanê hate ser desthilatê û biryar dan ku bê şer ji herêma Laçînê derkevin. Dema ku van dest ji Laçînê berda, siyasetvan û rewşenbîrên Kurd berê xwe dane Laçînê û destpêkê di nehê Hezîranê de Tevgera Azadiya Kurdistanê damezrandin. Û di dehê heman mehê de Herêma Kurdistana Sor bi rêberatiya Wekîl Mustafayev ava kirin. Ku endamên vê rêberatiyê 19 kes bûn. Ev herêma ku Laçîn paytexta vê bû ji çend bajêrên wek Kelbecar, Gubedlî, Cibraîl û Zengîle pêk hatibûn. Piştre daxwaz ji Kurdan hate kirin ku vegerin welatê xwe, lê mixabin nakokî di navbera endamên Komeleya Yekbûnê de peyda bû. Ku vê demê ev komele yek ji saziyên herî bihêz ên Kurdan bû. Nakokî li ser vê yekê bû ku beşek ji endamên Komeleya Yekbûnê digotin ger Azerbaycan otonomiyê bide me em ê razî bin lê ger Ermenistan bide me em razî nabin. Eger heye ku ev endamên Komeleya Yekbûnê Kurdên misilman bin ne Kurdên Êzdî. Mebesta van jî ev be ku Azerî misilman in û baweriya me bi van tê û bi Ermeniyan nayê. Di warê mezhebî de Kurdên Azerbaycanê misilmanên şîe ne lê Kurdên Ermenistan û Gurcistanê ji bilî beşeke kêm ku sunnî bûn ên din hemû Kurdên Êzidî bûn. Tevî ku Ermenistan amade bû vê herêmê damezrîne. Mixabin ji ber van nakokiyan û nevegeriyana Kurdan bo welatê xwe, ev derfeta zêrîn ji dest derket û hemû hewlên Vekîl Mistefayev û hevalên wî bê encam man.